Şandî şima weş bo temaşakerdoğê erciyayî ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi nuştox Tarî Hola û nuştox Ronahî Demsal ê. Nuştox Tarî Hola edîtorê kovara Maz Estî yo û Ronahî Demsal zî nuştoxê na kovar o. Şima her di zî xêr amê, sarî çiman ser amê. Xêr meyondib. Xêr meyondib. Belê, belê. Erdiye erciyayê na ray meymanan ma ra yew kurmancî qisey keno. Ronahî Demsal esasê xo Rojhelatê Kurdistan ra yo la Bakurê Kurdistan de biyo pîl. Esasê xo Kelhor o. Ma tira pers ke Kelhoran ser zi malumat bido ma. Tarî Hola zi sey min Çewlîgic o. Eşirê Xelon ra yo. Xezik de biyo pîl. Xezik cîran yani ya dewa cîranê ma ya. Ez Kur ra mo Xezik hem hem ma sinorî yani ma ez qicê xo ra Şinayena ma yewbîn nas kenê, ez Xeziko nas kena, nika zi wext ku şiya welat her wext şina uca sêrşît wena, sêrşît înan meşhur o. Tarê Xezik de biyo pîl, cuwa pey mektebo mîyanîn û lîse Xarpêt de wendo, unîversîte Malatya de cez kerdo, cuwa pey amo Fransa, Fransa de cuyeno. Ronayê Demsal zî Îstanbul de cuyeno, hêna zaf tarî ser o xebat keno. Belê ma bi to dest pê bikir tarî. Vercê yani no name çira yeno? Çira tarî hola çi mehna o semed çi semed tu no name giroto? Çi mesaj tu wazenê bidê bi no name? Em vernî em dawet sêr Çarpel Medya şima re zaf zaf von spas. Şarê ma wo ko ma temaşe ken ma pêrinî re silom xwe erşewên Fransa ra heta welat pêr çer parçê welatê xwe re pêrê miletê xwe re ma silomon xwe germinan tîya ra jî re erşewên. Binê yo persê tu wa zehmetî bena tarî çara ame qey nomê te tarî raşt ez zaço niperse. Mi wextê mektebê nûyên lîse de oxt yo melimê ma bi Ma ku wexto talebê tîdî binê guênê ma binêna çîya ana divaj hîna lez hîna şixuliyena. Ez binê çi binê kerhetî bîyo derheq hîna sîyasî hin guronid. Derûjayê melim wizik ewêt ma ra nomê mi va nomê ti wa tarî bi. A wext na hîn qiden tarî mi di mend mi hema ra ez nomê xo qiden milet mi tarî sinasnena. Ê tarî hola Qey hola? Çunki tarî ra raşt vîcyena. Nivon mi ra raşt vîcyena, bay tarî ya raşte yena. Era hola zi otir hentî zoyn ma di zi derheqê badnomon a zaf ona çî çîn. Ma tim eyo ko dewlet nomê dê ma ê badnomê dê ma, ma pe eyne îdare kên. Mi va qey ma in qide yo çî xo ri mevên, hola wêş min a şî. Mi yani tu otir taybetî zaf yo çî êst çîn ez eşkena tu ri vajî. Belê kek. Xêrin bo. Belê ma De Maz Est yew însîyatîfa min ken. Wazên binê tarîhî nayê ser o malumat bide ma. Yanî na Maz Est Belê Ez texmîn ken ombaz herhalde înternet yo pirsgireka qicik esta feqet mi berçî persê şima mi fehm ke derheq mazê sid ma binê malumat bide otur mi fehm ke înternet id binê kêmasîya virazîyena. Mazêst qey mazêst en nome ça ra ame mazêst qey amê pîyeser armancê yîn çin a? Ez işken qede yo çî vajî ma esil xo qey ma nome xo na ma zêst sêr şar ma Kirdona listikî layşin zaf kê bên. Zaf iz hê kê bên. Ponc şes sêr cover iz in listik ma dî, şima zi dî, şar ma zi kinî dî. In derheq id ma va ma eşkên sebikire, ma çinê bikire. Sê ey şaron bînon, ey mileton bînon qê ma ona lete letê. Yew zî şima ho zon Yo çend heb qom est von Zazê Kird nî. Xo bi xo sera yonê mileta, yonê ziwon, alaqê ma û Kirdon çîna ina in vate bi xo bi xo zi zaten yo xeleta zaf gird a, ez zaf nişkena inê telafuz zi bikir çimkî yanî telafuzî zi zuar çoya şin. Ma va in derheq id ma eşkên sîne yo xebat bikir. Çunke ke şar ma o ben lete, hê wazenê ke şar ma lete kir. Ina proje ser, ina projewa ke ama virazayîş, inê ma sînê eşkên vernî inê biger. Ma va ma yo kovar viraz, ma şêra şar xo, şar xo ra raştê çine ya, ma çendo ma dest ra amê, ma yin ir vaje, wa yî fehm bikîrî. Çê siba in derheq id mêzg şar ma yo xeletî mevirazî. Esil xo ma qarşî ina letebîyayîş şar ma yê kirdon ma eşkên bikire êra ma vijî. Ma zêst êra vijî. Îtya ra qey ma ti ra va ma zêst? Eyo ko vin ma zazê ma kird nî. Ma va ma şar xo ra vaje ki raşt ey raşt est. Ey o ku raştê Kird û Zazê Kird en derheq id şar ma o xertiyen o est. Yoz ma zi est tena semêd şar ma Kirdon Zazon sera niyê piyerê Kirdon ma sera zi Hani yo ma zi est yani Kird iz est. Ma zi va itya ra en derheq id ma eşken çine bikire binê zi ma uca ra ard piyeser. Bi serrona serrê 2018 id ez o yo çend heb ombaz xwi ma amê piyeser ma muşerê xwi ke û ma dest pê kovarê ma zi est ke viraşt. Bi ruejona bi serrona ma zi yo tecrube girot. Rêrê wexto ti raha ra şîn ti oynêni ki ê ge ti cê xo de zi mevindîr sobniya pirsgîrekina mileti zî est. En derheqê di ma zi est îşken çinê bikir. Ma binê inî ser ra zi muşerê xo ke nuşt rue. Ek Zazê, Kurmonc, Kelhur, Lek, Lor, Baxtiyar, Goran, Soran inî pîyer Kird têna ma şar ma yê Kirdon Zazon sera vindir esta etya zi yo xeletî bena. Çim ma yo mileta ma pîyerin pîya peşkirêk ma est in derheq id ma eşkên çê yo çare be semêd yobîyayîş şar xwa heskerdîş û netewperestîyê şar xwa ma eşkên tabi bikire binêz ma in derheq id xeftên êra ma vin ma zi estî. Spas yani terminoloji sero ez gerek de çiyun vacî yani wexto tu va Kird heme Kurd nînê fehm kerden. Yani Kird wexto ma tena hena zaf şarê ma yê ko Zazaki qisey keno yani Kirdkî qisey keno no şar yeno esas qest kerden. Wexto ma va Kurd yê ku Kurmancî qisey kenî, yê ku Soranî qisey kenî, yê ku Hewremankî qisey kenî, yê ki Kirdkî qisey kenî heme yenî yani fam kerden, heme yenî nas kerden. Yani esas tabi Kurd iz yo sername yo. Yani tarih de zi Kurman yani Kurdun xura ini serani peyinan belki sed se sero peyin de xura vato Kurd. Yani cuwa ver ma vajê ku Kurmancî qisey kerdêne xura vato Kurmanc. Ew ku Zazaki qisey keno mıntıqay ma de vato Kird. Hêt Sörek de vato Dimili, hêt Dêrsim de vato Kirmanc. Kirmanckî yê ku Sorani qisey kenî belki xura vato Soran la esla Kurd Kurd yani ne Kird, Kird ne Kurd heme netewa Kurd, heme milletê Kurd. Name keno, temsil keno. O belê Ronay tu ji ber çi çawa ketî nav vê grûbê? Belê destpêkê de silav û rêz ji bo hemû bajêr û hemû parçeyên welatê me, rêz û hurmet bi dil û can û zor zor spas ji bo banga weziya we. Ev rûke em ser kanala we bûn mêvan û em dixwazin ku behsê xebat û armancê xwe bikin. Di xoşhal im gelek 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 ez xoşhal im ji ber vê kiryara we zor spas. Û ez wekî xortekî Kurd wekî zarokekî Kurd daxwaza min heman demê ew bû ku ez dîroka gelê xwe zanibim, çanda wekî Kurdekî ez dê jiyana xwe bikim. Yanî belê ez Kurd im lê wek Kurdekî jiyanê bikim. Heman demê xeta min sor ev bû. Û zor cara jî ser dîrokê min dixwest ez gelek gelek pêş bikevim. Hem dîroka gelê xwe baş baş bizanibim. Ji ber vê xebatê min çêbû. Pişt wê re destpêkê de bi we jî got ez bi eslê xwe ji Rojhilatê Kurdistanê Kurdê Kelhor im. Demê ez diçûm Rojhilatê Kurdistan û diçûm Başûr li wan de re digeriyam hemû zaraveyên zimanê Kurdî gelek gelek dewlemend in. Lê bes mixabin ji ber ku perwerdehiya zimanê xwe em nikarin hildin ew derfet îro me nîne. Ji ber vê yekê em baştirîn fêm nakin zaraveyê xwe. Li Rojhilatê Kurdistan û Îranê de jî taybet hikûmeta Tehranê propagandayekî wan hebûn digotin lêk, lor ne Kurd in. Ew Kurd nînin yanî qewmekî Îranî ne, ew ji Kurdan cuda ne. Rastî ev gelek gelek dilê me diêşîne ji ber ku destpêka dîrok, destpêka edebiyata, destpêka wêjeya Kurdî bi Baba Tahîrê Uryan ku ew yek destpêker e, yani berê wî jî heye, Şaxweşîn heye û bi hezaran mînakê vê hene û cihê Zazakiyê jî vê de gelek gelek girîng e ji ber vê yekê me dil da Zazakiyê. Mesela em îro dibînin zaraveya Lorî di wêjeya Kurdî de bûye pêşeng bes mixabin ew însanê ku îro hebûna me înkar dikin zaraveyê me jî înkar dikin dibê ew ne Kurd in. Me li hember wê gelek gelek zor hewl da yanî zor hewl da ji ber ku em propagandayê wan vala derbixin derewên wan derkeve holê ku gelê me rastiyê bibîne lê Kurd in û lor Kurd in û ev zaraveyê Kurdî gelek gelek dewlemend in dîroka Kurdî de ji cihê xwe girtine. Piştî wê çend sala min berê xwe daye di Bakurê Kurdistanê de jî bes mixabin grûbek yanî komek hebû digotin Kurdên me yên Zaza ew ne Kurd in. Yanî bi rastî ev bi kena kenê zaroka jî tîne. Lê bes mixabin ji xwe bawer dikirin Li hember vê propagandaya qirêj de belkî aqlê wan piçûk bû lê hedefê wan gelek gelek mezin in. Em baş baş gelê me jî dişopîne û gelê me jî dizane ku ev kî ne xizmeta kî danin. Li hember van propagandayên pûç û vala de min di çavê serê xwe dî ku Koma Vazestê berxwedanekî gelekî mezin bi hêza xwe, bi bêrika xwe, bi kesayeta xwe yanî bi aboriya kesayeta xwe berxwedanekî gelek çalakiyekî gelekî mezin didan. Min jî xwest ku ez tev vê komê bibim bi rastî di weşanên zindî de yanî ser medyaya civakî, ser sosyal medyayê me hevdu nas kir min û mamoste Tarî Hola. Piştî wê Em bi hevdu re ketin têkiliyê. Me baştirîn hevdu nas kir. Ez bawer im nêzê sê salan e hevdu nas dikin. Wê demê hejmara Mazestê a heftan nûke derketibû. Min xwest ku ez jî tev kovarê bibim. Hejmara heştan de ez jî nivîsekî rê bikim. Ez jî de xizmetek ji bo gelê xwe bikim. Min heman demê got ku ez xizmetkarê gelê xwe me lê Kurdê Zaza jî ew ji gelê min in ez xizmeta wan jî xizmeta hewa baştirîn bikem yanî. Zor spasiya wan jî dikim qebîl kirin ew derfet dane min. Me nivîsek cara yekem ser çanda me Bakur de taybet ser Zazakiyê de yanî zaraveyê me Zazakî. Qebûl kirin. Belê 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 ez wan dim ser serê xwe çawa ez qebîl nekim. Ez dixwazim heman demê xizmeta hewan bikem yanî ev dilê min de heman demê dişê yanî. Belkî yanî min zaraveyê Zazakî ez baş nizanibim bikarim biaxivim lê mamoste Tarî jî dizane stranên zêdetir ez guhdarî dikim ew hemû bi Zazakî ne. Êkem ji wan xelas yev ew kaye ji stranekî gelek xweşewîst e ku ez gelek hezê dikim û ji bo min dibe hestên netewî şiyar dike yanî ez wiha bêjim. Piştî wê demê jî me ev nivîsê xwe rê kirin, me jî de berdewamê xebatê xwe kir. Hejmara heştan de zaraveya Zazakî di dîroka Kurdî de çawa cî digire, çawa dest pê dike, çanda Kurdî li ser civaka Kurdên Zaza de cihekî çawa digire, wan cihekî çawa di çanda Kurdî de girtiye, wêjeya Kurdî de girtiye, me behsê vê kir. Û ew kesên ku dibên Zaza ne Kurd in, ji Kurdan cuda ne, me jî bersiva wan tenê bi evê ve got. Me ne tenê bi peyvan, ne tenê ku du hev zerebe bişibin hevdu an neşibin hevdu, ev nabe delîl û ispat. Delîl û ispata herî mezin divê çanda komekî, çanda netewekî yek bê, ji xwe ew gelek in. Me yanî em xebatkarên Koma Mazestê Me bi sedan mînak nîşa hemû şopanê xwe, nîşa hemû xwendekarê xwe da ku yanî navbera îro mînakekî bidin ji Çewlik an ji Dêrsîma me bigirin heya Kirmanşah û Hemedan nêzê 3000 kîlometre dûrbûn heye. Lê bes evrûke ew çanda di Dêrsîmê Çewlik de cihê xwe girtiye ew çand Eynî wekî wê di Kirmanşah, Hemedan û ez bawer im di Urmiyê de jî heye min û çavê serê xwe diye. Di baweriyê de jî wisa ye, di oleyê de jî wisa ye, jiyana rojane de jî wisa ye. Ê çawa dibe ku keltûrê min û we, çanda me hev bê, çawa em nabin Kurd? Yanî em çawa nabin yek netew, çawa êk gel? Ev derew ji kî ve dertê? Me bingeha vê derxist holê. Bi hêjmara heşta bi rastî gelek daxwaz ji me hatin. Geleka kes yanî têkilî daxwaza têkiliyê ji me kirin ser hesabê me sosyal medyayê. Em jî derketin qad û kolanên welat û taybet li metrepolên Tirkiyê de Stenbol û Enqerê de bi hezaran me kovarê xwe rê kirin û piştî wê em çûne li Rojhelat me li wê de jî kovarê xwe rê kirin. Bele. Bele. Em ê werin belavkirina kovarê. Niha spas dikim. Em na şîrekî guhdarî bikin û em ê berdewam dikin. Daha şîrekî tarî hola em ma guhdarî. Ûneyîş tu sebebê merg mawo. Ûneyîş tu sebebê merg mawo. Hiş, hiş, veng, mek. Wa mezon ço. Kom bizon ginen behrê evînê ri wextok tîj mûnena sê gilon qijan tebêr, paştê kueyona, kueyona, kueyona. Huyayîş tu sebebê merg mawo. Hiş, veng, mek. Kom bizon vêşen, ben wel, vay diyen. Sê yo pêl tuyer rişe zerre, zerre, zerre. Mi ti limita limitê piston xwid, sek kuê limnên bîn qefesê xwid, qijon xwe serikon, ey bûy sosinon, ey bîye nomon, bîye mezelon, bîye mezelon, bîye mezelon. Ax! Hîn nikinyen zerrê mi, ca çîn hîn. Mexwî ti. Cê yonê mezêl hîn çîn kaşon zerrê min a. Raşt ê, bînatê ma di çend roj, çend şoy, çend kilam êst qehron xwe verd limnên hesron xwe lapon zerrê xwe di. Hiş, mexwî ti, mîrçîk peldon kiriye sisperik yên kiştiş. Ti bena derg mijon min a sê çemçilikon, suerniyon, piçona, piçona, piçona. Ax, kuf girota sê yo niyon wişk eywona zerrê mi, varmikî zi hîn sernîn. Zimiston viyert pule pule. Raşt ê, bînatê min û tu çend zimiston êst, çend wisar êst, ez niyozom. Inkê hîn bixwî. Çalê alişkê tu û ab. Merg mi ame. Merg me ame. Merg me ame. Merg me ame. Cemedi acaba? Belê. İnternet li ba wî lawaz e ez bawer im. Kekê Seydan cemediye? Ax lîlik. Ma zaf hezazon ra vîcê, la ma xeneqiyê hezazê zerrê xwe de. Ax lîlik. Hîvî min misyel bî, piston xwe de bihelm cemêd helm e. Yo kuçe teng est ez zon, ez û ti hama tê nigêrê. Yo şo esta, tariyê, şeqyaye, hama lewon ma tê yobînon nisinasno. Hama yo zêr esta limitê piston mid, ma tê nivêşê şeba tênayêd. Ax lîlik, heyfê heyfon, ax lîlik tênayê tênayon. Ma yo cagê vêne tenê hama nigêra rîyî ra, ti çîna sê qetaron firdon hêvî zerrê mi ra. Ti çîna sê quet cixarî qîymetî nimend cuyayîş. Ax lîlik! Mi ti wenda yo ayetê Avesta de. Mi ti dîya hon Kîbele de, yo şikefta tarî de. Ax lîlik, mi ki vilîk helmûn arîye dênî. Huyayîş ti ra rişênê astareyê asmîyen ra. Zergûnê kaş bînê kaşan, çeman, pêsayan a. Ax lîlik, la kom ge bizonênê yo bar penaberîya heskerdiş ti ra. Kom ge bizonênê cemêd yo adir û heskerdiş ti ra. Ma, ma zaf hezazon ra vîcîyê. La ma xeneqî hezazê xwe de. Ax lêlik, hîvî me mîsyel bî, piston xwe de bihem cemêd helm me. Herhalde internet zayıf ha. Yani nizanaz Almanya'da ama yani mehala bin per şima dest bi neşirkerdişi kovara ma zi êst kerd, şima sini neşir keni, kamca neşir bena, şima çiqas çap keni, sini bena vila o behsê yani nayê bikir ma rê yo zehmet. Bi rastî ez sînê vajin derheqê mayê zaf zehmetî vênê. Ma tena nê ez zono ke eno embaz ma yê bînê ke ser ziwanîya Zazakîya, Kirdkîya hê xeftiyên, komo kovar virazen, komo ku pirtûk nisen, piyerê niyonin zehmetî. Ma Çolîgî di, cê ma uca Çolîgî di ma vejên. Çolîg ra embaz ma yê uca ra ma hîna erşawên Ewropa, welatê Amed bena, Dêrsim ben, ey metropol Türkiye bên. Ma erşawên ey zaron uca zi ombaz ma est. Xu zerre ra xeftên, yani gönüllü Türkiye ben. Ey ombaz ma zi pê dest dest kovarê ma kiye kiye çarnên, milletê ma ra tek tek yo bi yo çarnên, ma ra bên rasnên ci. Yani ma anqeda yo xebatê ma çîn a, misal Ma kovar pê yo weşanxanî pê postawa erşawitiş. Oturuyor çî maçin. Ma hê kuçonit ema kuçonit gêrên kom şar ma û komok zerveşaye û ziwan xo ew zerveşaye newzik ma pê kovar şin verîn ma şin lingonîyin Uca yo binatê ma û yini mesafe ma yo pirsgirek niya. Ma şin tê qal kên, ma cîr von semêd qê ma yên gure kên, qê ma yê sewîd Tirkîya yê xeftiyên, pêniyê ên zon sebena ma sînê eşkên pîyer pîya çinê bikire. Êra ma binê sor şar xo ma ven ma muşterê xo bikire. Êra ma şin vêrî. Misal umbaz ma wo ko Çoligê Selim Baluken uja gure ken. We Çoligê ben Amed bena ey zerron kuçe kuçe bacar bacar kiye kiye gêreno ben rasnen şar ma kovar. Hîna çolê mergê de uja talebe est öğrenci yin misal ma rasnen jî yî uja ra bên rasnen ey ombazon xo bînon id. Bajarê ma Wan id uja zik sobne ombaz ma yê Dilal est te ra zi noman yin mêt te ra hurmet xo silamon xo zi yin ir şawen. Yê uca kovar bên hon şar ma ra kên vila, cîr von armancê ma çine ya, qey ma yên gure kên. Be İstanbul de umbaz ma est, yî zi uca ra yê kên vila sê ronayî, sê somne umbazon ma. Uca eslında ma yo vilakerdiş niye, îtya ma wen ma sîne birese şar xwe, Torê kovara ma şar xwe di fikir yin iz bigere, ma yin id qal bikire, ma bone çimon yewbînon ra û ma semêd omyayê in ziwon ya in kelturê ana milet a ma pîyer pîya bişke çine bikire. Îtalya di ombaz ma est, Almanya di Mehmûd Arîs ombaz ma est, îtya Fransa di ez onyon şar ma ra gêren. Yani kovarê ma zi est, ha nyon milet id, kuçon id, bajaron id, dewon id. Ma eğitim hê gêrên yani in qede neşir bena bena vila. Ez işkemi ki hali ni vay şımar. Keki Seyitxan. Belê, spas. Peki şıma gurê redaksiyon sini ken yani nuşte kamca yen piyeser, mizampaj falan kamca ben sini ben kam ken? Ini guron zafînîn ez ken ombaz ma ma ri nişton xo piyerîn nişawên. Ez yo aşm wexto monena hema kovar vîcî ez nişen rue kom ombaz ma niştox ma ma ri nişton xo şawên erşawên. Ez redekte ken mîzanpajîn her çîn yonê zi ki xebatkar ma est ew yo ezo laj xo ezo çir vaj we dest pê ma rê ke alîkarî ken. Ma nişên re mîzanpaj ra tepiş grafîkê yê ra her çî yê ra ma pîya etya virazê. Ma çi qede qe ma aslında etya zi ki yona persê şıma zaf muhim a. Ez etya ra binê wazen derd xo zi vaj têna ma çi gure kên ma enî re meverde ez wazen. Misal etya ma zê sê me hete de na umarê ma yê heştin a ena zi omarê ma yê newin a etya. Aslında ma teber ra wunên tira ma vanê yo defter bik. Yo pirtika virazya. Feqet e kedo zerrê ena kovare de esta tor eno bazon ma wa bînon a ma yê virazên. Mîzanpaşê ya grafikê ya ya da niştişê yo enî ama ma gurê qicik. Feqet in derheqe de resnayîş miletê ma û îtya fehmkerdiş ina xebat qey ma yê kên ma yê îtya ma vanê wa miletê ma ferqindê xwe bihes xwe bihes ziwan xwe ma dest ra çine biyar ma win bikir ê piyerê xebaton ez bi xwe ker qey ez bi xwe ma îtya in xebaton xwe kên ma hema yo sîstem ma çin. Sê tirkon, sê erebon, sê farison yo doletê ma çîna yo çapemeniyê ma çîna. Ew ko ma yo alîkarî bikir çîna. Yo partiya siyasî bena ya da yo sendîka bena yo kom ben yo partî bena. Ew ko ma yo alîkarî bikir çîno. Çunkî ma sey mileton bînon bî wahar dewlet nîbî ma Pê dewletî era ew ko sê ma giron ke. Şima zi kozun, şima zi derheq xebatê şima zi esta. Bu taybeti pê imkanon xo şarê ma Kurdon ho in xebaton keno rasten milletê xo û semed kultur ma wa vêr ser şer wa vîn niyeb. Qarşî in hermo ko sêr milletê ma wa ho ben in derheq id derheq kulturî di ma eşkên çi qıde yo bersiv bide û wani bîn lingon id mepalixêdî. Ez eşken in qıde vaj. Yani bî imkanê ra 5 serri ma hê pê imkanon xo ma hê ina kovar vırazeno, ina propagandê in zuoni û çî ma yê kên, ma zi est ma yê kên. Çi qıde ma yê kên pê imkanon xo, ez şıma ra in qıde vaj. Hela bîn mı va, hunermend şaron bînon ya da niviskar şaron bînon, milleton bînon, Erebon, Tırkon, Fransızon, Almonon, ma eşken vaj ey Afrikayijon iz, yani ilkel qabile vun ya in ey vîrenon iz yo sistemi û dewleti in esta, eşken pê cê çî bişuğun. Ma ez ib xu nyon ruej xeftyen, gure ken, ez xeftyen, bad nim ruej ez nişen re masê xu derheq zuon Zazaki û kovar id ma zê sera ma eşken çinê bikire, ez dest pê ken re ey sera xeftyen. Ez o ronahîz wez oturo wizik wizik bina cevapê wi işken xo ifade bikir. Piyere ombazon me yo heti diz rejber karker ho xeftyen semed qijon xo semed kê xo semed rızq xo heta bini diz semed zuon xo semed şar ma semed kultura ma işken çinê bikire pê imkanon xo nare zerre kovarê ma zê xeftyen. Ew derheq id raştê ma binê decayê ma wazenê ki şar ma rinda ma fehm bikir. Ez biyar in qede biyar piyeser ma yo milletak niştoxon ma kovar ma se milleton bînon in qede ma mason id rueniştê nî cêra yo finans yîn ir yeno nare herkes û kê xu di ruenişte derheq huner id derheq edebiyat id derheq felsefi derheq yo kovar viraştiş id yo pirtûk niştiş id ma in qede zaf rehet yo imkanê ma yo tek çîn. Yani ma tena ne piyerê xebatkaron şarê ma Kurdon piyerê in qede yo biye imkanê ma esta. Zerre enê biye imkansız imkan zerre en biye imkanet ma hê pê imkanon xo xerkê. In derheqê diyo minaka zaf rind esta ma yani ma hema yin nimonên ma hema yin nimonên ma hende nengui yinî ma zêr rahar Seyidxanê Boyaxçı sînê tena biye kes sîne dinê xo bedernê aslında derheq komo sêr Kultur Kurdeya xo xerken ma piya in qede biye wahar feqet ena biye waharê ma in qede yo çî nona meydon ma vindire niye ma sekir ma biye devletê ma ard in hal ge ma zi heta çendo ma ra amê nefês ma çendo hel ma bi ma derheq id ge binê bixerkê ma ez işken nê şima ri vajim binê ke derg derg derd min derheq id binê ziyed o me ke derg qusir min ji monî Belê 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 Ronahî tu çi kijan derbarê da dinivîsî kovarê da min kovar tabii xwend ez yani taqib dikim edit çekî edit kir hemû nivisar Zazakî ne Kirdkî ne tu nivisarên te tên wergerandinê tu bi xwe Zazakî dinivîsî û tu li hûn İstanbulê da çawa belav dikin û alaqa çawa ya li İstanbulê? Rastî hejmara 8 û hejmara 9 de têkiliyeke gelek gelek xweş me dî. Berê wê ez dixwazim bersivê pirsyara we ewilê dem. Derbarê min ez tê derbarê dîrokê de xizmeta gelê xwe û xizmeta xwendekarê mazestê dikim. Û duem jî zêdetir ser çandê disekinim, ser keltûr û edebiyatê jî. Lê yekem xebatê min, yekem xizmeta min heman demê ser dîrokê ye. Zêdetir ser dîrokê disekinim. Nivîsê me jî mesela ser zaraveya me Zazakî, dîroka wê û vêjeya wê. Çanda Kurdên me yên Zaza çawa bûye pêşeng ji hemû Kurda re. Hejmara 80 de zêdetir me behsê vê kir û hejmara 80 de zêdetir jî bi hêstek netewî me xebat kirin. Dema em Mazêtê çûn navçeya Bazîdê li herêma Serhedê de em çûn ser qebra Ehmedê Xanî çend şopînerên me banga me kirin em bûn mêvanê wan me ev kovar ji wan re jî birin û li ser qebra Ehmedê Xanî de em civiyanê me çêbû zêdetir me têkiliyekî gelekî xweş daxwazekî gelek baş dît. Piştî wê mesele di Stenbolê de em çawa dikin hesabê me kovara me Instagram û Twitter hemû me sosyal medya civakî ser medya civakî ser torên civakî hene. Şopînerên me di rojhelatê de jî di başûr de jî di bakur de jî Tirkiye de jî têkiliyê wan bi me re hene. Peyama ji me re dikin. Em çawa yani mazestê digihêjînin destê wan bi rastî ev e bi tena serê xwe wekî şoreşekî girîng e û gelek jî serkeftinekî gelek mezin e. Ji ber ku di vê beşê de me zehmetekî gelekî mezin kêşayî. Alê aborî de û alê derfetê de ji ber ku em hemû ser jiyana xwe malbatê û jiyana xwe taybet jiyana xwe bo berdewambûna jiyana xwe em karê xwe taybet dikin. Mesela ez xebatkarekî avahiyê me yani bi Tirkî dibên karê înşaatê. Ez wê berdewam dikim û em hemû bi dil û can tu nirxek me nexwestiye ji gelê xwe bi hemû dil û can li gorî kesayeta xwe em xizmeta kovara xwe dikin ji ber ku bigihêje destê gelê me. Dema ku hejmara me 80 û ya neha jî derket Stenbolê de zêdetir kesan ji me xwestin. Peyamê wan gihişt me ê ku ji bajarên dûr bin navnîşanê wan me ji wan dixwest heya rêkçûyîna PTT jî bihay û nirxê wî jî me bi kesayeta xwe bi nirxa xwe yani bi bêrika xwe ji aboriya xwe taybet e me ew rê kirin. Tu nirx û tu biha tu pare me tu kesekî daxwaz nekir. Tenê daxwaza me zêdetir ji ev bû gelê me. Bixwînin, bixwînin, bixwînin û rêk bidin ku em baştirîn xizmeta hewe bikin. Dîrok, çand, zaman û edebiyat û çi bêjitin hemû di vê kovarê vê hejmarê de em di xizmeta gelê xwe dikin tenê daxwaza me ji hewe bixwînin. Ji ber ku Pêşewa Qadî digot ji gorî gelê cîhanê tenê kêmasiya me di alê perwerdahiyê de ye. Di her xebatkarek her nivîskarekî mazestê ez bawerim wek mamosteyekî Kurd serkeftî û însankî hêja û binirx e. Xebatên wan keda wan ku digihêje mazestê ku em çapemeniya xwe dikin yani hejmarek ji me dertê heya ku em digihêjin gelê xwe digihêjin taybet civanê xwe belê em zehmetekî gelekî mezin dikêşînin derfetê me mixabin lawaz in derfetê me kêm in lê dîsa jî dema ku em kovara me digihêje destê civanekî me civanekî Kurd ku ew dixwînin bi rastî bextewariya herî mezin dikeve dilê me de. Wê demê em gelek gelek kêfxweş dibin ji ber ku tenê daxwazê me berî ji min got ku ew dîroka gelê xwe, zimanê xwe, çanda xwe baştirîn bizanibin. Ne tenê zimanê xwe, ez Kurdekî kelhor im, bes kurmancî dizanim, lê min dixwest ku ez ev rûke ez Zazakî jî zanibim. Ez Zazakî nizanim, belê ez nirxê wê zanibim. Ez cihê wê zanibim, dîroka wê zanibim, çanda Kurdê xwe yê Zaza zanibim, erdnîgariya wan zanibim, pêşengtiya wan di dîroka Kurdistanê de çawa bûye ez vê baştirîn zanibim. Ji ber ku çawa ev rûke civanekî Kurdekî Zaza zaraveya Kurmancî dizane, ez dixwazim bila civankî Soran an jî Kelhor ew jî Zazakî zanibe ta ku em baştirîn hevdu nas bikin. Armanca Mazestê a yekem jî ev bû. Ji ber ku yani hemû parçeyên welat de civan û gel hevdu baştirîn nas bike. Bi rastî me ev jî dest kir. Ev rûke hûn parvekirinê me ser hesabê me Instagramê hûn bibînin. Di her kesek şîroveya de dinivîse dibe ez ji bajarê ez dibe ez ji Rojhelatê Kurdistan ji bajarê Kirmanşan im. Ê binî bi Zazakî dinivîsîne dibe ez ji Çolik Kurdekî Zazan me. Dema ku em vê dibînin em yani wekî çawa bêjim bêhna welatekî serbixwe tê ji me re armanca me ji ev heye. Zêdetir yani çand, ziman û dîrok di hişê civanê me de hemen demê cihê xwe baştirîn bigire. Xizmeta me ji bo vê bû û propagandayê li ser gelê me dizvirîn, dimeşandin me ew hemû. Derxist vala ku gelê me jî baştirin dît ku ew dê xizmeta kê dikin û em xizmeta kê dikin. Em ji bo kê xwe diêşînin, ew ji bo çi gelê me diêşînin û gelê me jî ev baş dît. Ev rûke hîna jî kovara me Mazestê hejmara niha jî maye, hîna jî em berdewam dikin. Berê hefteyekî li navçeya Büyükçekmeceyê ez çûm li wê, banga me hebû çend civanê me banga me kiribûn, em çûne li wê jî, me kovara xwe gihişte wan jî, diyariyê wan jî kir. Tenê bixwînin ew ji bo me bes e. Spasiya herî mezin ji bo me xwendina wan e. Belê. Peki yekî bi gava bixwaze İstanbulê de xwe bigihîjine kovarê, ku derê dikare bibîne? Hesabê me hene ser Instagramê, ser Twitterê. Bila tenê peyamekî ji hesabê me re bişînin, bêjin ez yanî mînakê dem ji bajarê Stenbolê jiyanê dikem. Navnîşana min ev der e, ji bo me rêkê, ji bo me ev bes e. Em ê kovarê hildin ji bo wana rêkin. Tu nirxekî, tu bahayekî jî em wan naxwazin. Daxwaza wan bo me bes e. Medya heye, hûn nadin kitabxaneya medya. Medyayê de tune. Min got kitabxaneya medya heye li Îstanbulê. Li wê derê tune, hûn nadin medya. Walla yanî niha çend komele û kitabxaneya Kurda heye medya. Bele bele. Bele bele. Me fêm kir mamosta. Tune. Walla yanî daxwaz çênebû û bi rastî çend komeleyên Stenbol komeleyên Kurdî jî daxwaza wan çêbû. Bi rastî me pê re negihand ku em hemûyan re rêkin. Çend endamên Koma Ciwanên Serbixwe hebûn, spasiya wan dikem, me ji wan rê kir. Çend endamên Komela Pêşberên Kurd hebûn, me ji bo wan rê kir. Komeleyên Heskurtê hebûn, me ji bo wan rê kir. Ciwanên mesela em bêjin yanî hêdî hêdî zaraveyê xwe fêr dibe an dîroka xwe fêr dibe, hêdî hêdî kurdayetiya xwe fêr dibe. Yani çend ciwanê me wisa hebûn, me ji wan re rê kir. Û rastî wekî mamoste Tarî got, em dikevin kolanan, mesela kesekî kurdî biaxive, em banga wan dikin, gel wan çayekê vedixwin, axaftinek vedibe û em dikevin sohbetê û em li halê hevdu pirsiyar dikin. Piştî wê em banga xwendinê dikin. Dibe dem dema xwendinê ye, dem dema xwendina bi kurdayetiyê ye. Piştî wê em digihêjin wan hemûyan kovara xwe rê dikin. Yanî çawa bêjim, heya niha bi aboriya kesayeta xwe, bi bêrika xwe ve me ber xwe da. Wekî mamoste jî, mamoste Tarî jî got, alîkariya hizbekî an partiyekî, sendîkayek bêjim qet me nedî, yanî me jî ew daxwaz nekir bi rastî. Hîç ew daxwaz me çênebû ku em di alê aboriyê de daxwazekî bêjin yan jî daxwazek bikin. Tenê xewnekî me hebû, xewnek ew xewnek dilê me de hebû ku em bibînin civanê gelê Kurd di çanda xwe, dîroka xwe, di zimanê xwe de cihê xwe digirin û ji bo jiyanekî kurdayetiyê ve hewl bidin. A herî girîng ji bo seraveyê kurdî ê din jî xebatê bikin, wan jî xwedî derbikevin. Dema ku yekî got ew zaza ne kurd in, ser sosyal medyayê û ser jiyana rojane me dî ku ciwanên kurdê kurmanc taybet wan derket got zazakî zaravaya me herî kevnar e, em ê lê xwedî derbikevin, ew zazakî ameye em in zaza, em in kurdê zaza. Yanî ji xwe dîtina herî xweşik ev bû. Em gihîştin meqsed û mirazê xwe ku civanê me li hevdu xwedî derdikevin. Yanî kurd û kurmanc, soran û goran, lêk, lor û kelhor û bextiyarî hemû dema ku hevdî xwedî derketin, hevdî baş nas kirin di bin parvekirinê me de wan hevdu xwe didan nasîn û me re jî peyamê xwe rê dikin. Ez bi wan re jî têkiliyê danim. Mesela ana komekî me Instagramê heye. Zêdetir Kurdê me yê Rojhelatê tê danin. Hemû mesela bi Soranî û Kelhorî jî diaxivin. Ez Farisî jî fêm dikim. Gel wan mixabin ez zaraveyê nizanim. Ez zaraveyê me yê Kurdî yê Rojhelat ji ber ku nizanim bi Farisî wan re dikevim têkiliyê. Pirsiyarê ji Kurdê me yê Zaza dikin, Kurdê me yê Kurmanc dikin, rewşa wan dişopînin, wan pirs dikin. Ê me yani civanê me yên Bakur ê Zaza û Kurmanc ew wan meraq dikin, rewşa wan dişopînin. Ev ji bo me baş e. Yani yekitiya netewî divê erê hemû gencê me, hemû ciwanê me netewî bifikirin baş e. Bes di hişmendiya xwe de zana bin. Yani wekî mamoste Şivan Perwer dibêje divê vekin dibîstana ta ku xort xwenda bin. Belê. Spas. Tarê nika Zor spas mamosta. Yani rexne me est maninan de qise bikiri. Cuaver yani şima ma est kam temayan sero nuşteyan neşir kini? Yani yo sinori şima, pîwanî şima, peymeyî şima estî, şima yani kam temayan sero nuşteyan neşir kini, an zi kam temaya sero şima vanê na tema gorê ma niya, ma na tema sero nuşteyan neşir nikini, an zi sansür esto, yani bine deraqê nayan de çi malumat bide ma? Bere aslında Fam kerd. Ma fehm kerd. Zaf teşekkür ker aslında pirsê şima weş yo pirsê birna. Yo cam sansür ma u çi derheq zerê kovarê ma zê zaf ma siyaset tênikin ek siyaset tê bise u cam ma sansür kin çünkü ma von ana yo xebatê kültüriya zuwonya şar ma zafî razan ziyedone web xo siyaset ken parti est ol est divaj comi yin est ko derheq bawerî qal ken est fakat zuwon ma kültür ma ni in derheq qal kerdiş û xebat kerdiş zaf kêmî. Ma venin etiya in derheq ser zuwon sera tena wa siyasetê niye bo şar ma ey ku ser zuwonê xeftên wa binena xweserî bî. Her çiz ma siyaset tenon mekire. Aslında zuwon xwe zik yo siyaset. Zuwon xwe tê nî pawitişî nî min derheq xebatkerdiş xwe re yo siyaset tena uja ma binê sansürê ma est. Qe aslında in sansür ez çünkü şar ma Kurdon bi rengo rengi her yo çira yaqiniye est, baweriye est. Yo sıpiye ra hesken, yo siye ra hesken, o bin sobnya yo parti ra hesken, o bin her yo baweriye oleyi est. Kom Alevi, kom Sünni, kom Ezidi, kom İran ken, kom yaqini est, kom yaqini çin. Era ma va in derheq kovaret, na xebatê kovaret gema piyerê şar xwe yo millet vene, yo millet sine getişir vergin, sobne şar sine derheq kültür için vergin se mazotir ge şer vergin. En derheq bine sansürü ma est. Berez çiye mara yana? En derheq şayişi diz ma xura ma xwe anqadar verin. Ma xwe netewperest verin. Yani piyerê şar ma, piyerê milletê ma mar SC ya derheq ma zaf hetkar ni yazotir baş. Veng şima biriya ki, veng şima ol. Belê. Tamam nika ez berê rexneyan sero. Tabii min kovarê şima yani wend binê kerd. Yani heti ziwana şima intiqa şoğulneni nüşte her nüşte göre xu nüseno şima sini redakte keni yani yo redaksiyon tuva ez yani evnina nüşteyan ra yani redaksiyon tu tenak editörü tu editörü kovari yani tu tena redakte keni embazi bin esti şima gore kam divanan kam peymayan redakte keni. Bele. Ez yo dest deqe şima gen hara. Fam kerd? Ya ma fam kerd. Ma wexto rej viyanek ma dest pê kovarê ma zê ke şar ma gimgim yin va Kurdkî ma hîna hol zon. Niştiş ma hîna hol zon. Şar ma Süerek va şima taben niyozon ma hîna hol zon. Niştiş sêne ma ma anqadar nisên Kurdkî anqadar nisyana anqadar qesê bena. Ma het lija wa ame het çi ame yin va ma hîna ngura hîna hol zon Kurdkî aslında anqadar qesê bena. Se şima niya. Ombazon ma yê Diyasimijon va şima yo tek çik niyozên, tena kirdkî sê ma qesî bena, ma hîna horzên, hîna rind nisên, kirdkî inqide qal nibena, inqide zi ninisiyena. Ma amê Çolîg, ma amê Pali, Palujon û Çolîgijon va şima yo tek çik niyozên, ma tena horzên, kirdkî inqide nisiyena. Hal û weziyêt Kirdkî wexto mak dest pê ma zêst ke inqide. Yani ombaz ma û zaf hetayê ked da, emek da, niyon şarî ina ina letekerdişê, ina yobînon ra dûr kotişê aslında sera yo dên ma rê verdo. Ma vanê ki ma şar xwu rê yo yani qijon xwu rê yo dên me verde. Ma va ma va şima piyer sê şima wo. Yani sê eyê ku Varto kirdkî qesî kên, ew ku Suwerek dimilkî qesî ken, ew ku Dersim id kirmanckî qesî ken, ew ku Pali id kirdkî qesî ken, şima piyer heqlî, vatê şima piyerin raşt o, niştiş şima piyerin raşt o, qesîkerdiş şima piyerin raşt o. Qey ma inqede va? Çunki şarê ma hama yobîyayîş Derheq yobîyayîş yo miletbîyayîş id yo kemasiya gird vîryanon ma ma yo bar verda. Ma zi nişkenê şar xwu îqna bikiren derheq id. Her kes xwu sera yo komar yani tirkî von cumhuriyet xwu sera yo komar viraşta, ziwon sera zi yo komar viraşta, her kes vono na komarê mi hîna ğidar a, hîna raşt a, hîna rind a. Ma in derheq id ma va ma sîne miyon in gurî ra vîcye. Ma va nehel, nehel wa eke her kes guerê fek xwu, guerê herêm xwu sîne qesî ken, wa otir binis, wa otir nehel yo wext wa vîyer. Ekçê hani ma bide heskerdiş, ma bide heskerdiş şarê xwu, yani ziwon ma bide heskerdiş, ma bide niştiş û ma bide wendiş, ma bide heskerdiş yani eke. Era ew derheq hani standartkerdişê ziwon ser a ma binê enê binê ra ma vaj vêr ser ma gerot ma vacê yonê çendê sêr cuwa pê sobîna kadro bîr in derheq id yo standartdişê viraz. Aha şima ek fikîr mi biperse evon çê ruejêk yo dewletê şarê ma kirdon bib mi ra vajêk ina yo qanunê esasî yanî ti dî von anayasa îtya ti çinê wazên yo qanun ti binis ti çinê wazên ti dî tirkî von Atatürkî Koruma Yasası ez ik von Celalet Bedirxanî Koruma Yasası mi çimê eş mi perse evon Celalet Bedirxan ke ma yî bipawe otir yo qanun mi gore ez xwu teklîf xwu ken yo devrim û yo şoreşîya gird kerda derheq ziwan zazakî kirdkî kurdî ewe eyê sera ma eşkenê yo standartîze viraze feqet ziwan ma kirdkî sera hend bî letebîyayîşê yobîn ra dûrkotişê yo ego zi esta kî ena yobîyayîşê û yo standartîzê sera enî niştiş û şar xwu ra virakerdiş û bide dayîş qebulkerdiş eke nehel mi çimit yani belkî şima gore rehet o ama mi çimit zaf zehmet yo guro. Qe qede o cun wez misal ma bacar id kuçon id gêrên ma sine hela vên şima va hani weşanxanon ra ma vila nikên ina kovar ma kovarê xu gên ma şên bêr xu kuên ma doyn berir ma ven ma zêst ame ma bên doyn zerre nare weta şar ma ma ra von dê ma ra vajî. Şima îtya çinê nişt? Yanî ina kovar ma virazên tena ma nivên uca rue nino nî. Şima îtya çinê nişt? Ina herf qey şima anqide nişta? Ina cumle qey şima anqide viraşta? Ma nêzonê cîr voyn. Ge ge voyn nê ina vom vate guerê ma inqido. Ma voyn tamam guerê Çolîg inqido, guerê Dêrsim iz inqido. Yanî nîyon in zehmetî diz binê ma anqide yê şuxulîyên û alewîyên tede. Era binê gurê ma û derheqê di binê rehet nîyo. Êra ez zon rexnekerdişi ma û ça ra zîyen. Feqet hama ez in qide eşkeno bersiv bid. Şar ma hama hedrê ey gurê nîyo. Yani nehel hama hedre nîyo. Çunki ina in derheqê di xebat zaf kêm bîya. Û şar xo îqnakerdiş û yo ziwan sera bide qebulkerdiş mi çimid hama nehel zaf çi yo. Feqet yo çî ma eşkên bikir ma vin ma hama gomê dayişê heskerdiş a. Ma hama don heskerdiş. Yani ma hama e gomid ma vin ma yê ziwan şar xo don yin heskerdiş çi qede ma don heskerdiş tena pê kovar viraştiş û kê yin şayîş nîyo. Pê kovara ma şîn, ma yên qal kin. Ek çi alîkarî bena ma cir alîkarî bikire. Sobniya gurond ek yo cê çi bense ma tor yina viraze. Misal sonra hunermendê ki pê kovarê ma işte ma yin alîkarî kerda ma weşar ma derheq sanatê hunerê wa benê ziwan xwe ra hes bikir wa hunermend ma hîna xurtî hîna gidarî hîna cihatî xwe biras şar xwe. Yani ite ez o tena mazest yani misal çoras pel ra tena niştiş û işte kiri aşmid hê vılakerdiş bajaron ni aslında vılakerdiş bajaron xozik zaten yo zehmet û pilu misal ite Avrupa ez xwe ez o Fransa ez semed 10 heb kovarona 8 kilometre misal ite ra şin Hamburg. Hamburg ra one peser yen İtya yani Fransa, Fransa ra zonu don piriye şin İsviçre, İsviçre ra şin Belçika, uca ra şin Paris. İtya semed 10 heb kovarona yani tek millet ma mara buaz u vaj ma zest ma itya ma wazenek ma zest vene ma wazenek wahar zon xo vije mar kilometre u şi misal oca hin qidyen ma ken raharon yani oturuyor xebate ma esta. Misal ez işkan reyo minaka qıcık bîdim zaf ked der. Ez şiyo Hamburg omarê hirin de şiyo biyo Hamburg uca yo ombaz ma mına hesiya ma va hesiya ma berma. Hesiya ma berma zaf puk bi serdi bi Hamburg serdi. Ya va ombaz va angre va heştê çeher ma kerdi. Va hama ma hey uca. 2022 heştê çeher ma angre enzerona ma gelinê pay ma gelinê ma kerdi vila ma hama hey uca deme. Maza ma nişke xıjon xış tabi verdi. Ez işken kıda yo rexnez ez vaj. Kerem kekek. Bele yani sen sanki şima Amerika nevera kefşkin. Kifşkin yani ez bine Ne Amerika keş kerdiş tabi ma nevera tabi keş nikerd. Fakat mazoni tamam ez vaj vaj yani ez bine ez hayret menda yani novay şeşid yani ma dest kerd koma işte xebata vate ma avan kerd. Novay şeş hatta nike nikabu çun ser vistay ser falan o. Yani yo xebat testa xebat standartizasyon esta o vate hote heşt humar vejaya hire çer heb ferheng vet koma xebata vate kitab gramer vet raştuştuş vet yani çap kerd o hiris hot heb kombiyayiş yani ma heta nika viraşt yani gruba vate de 20 25 ten est heme mıntıkayan ra heme cayı ki tede Kirdkiyan û qise Sadakiyan û qise kerdiş tede est o hende ser yo xebat standartizasyon yani kerda terminoloji avan kerda yani zaf guru xebata girt kerda ama sanki na xebat qet nibiya yani şima qet na xebat nivinin yani şima qet na xebat nigrota itibar yani segi qet una xebat nibiya şima wina hareket ken yani no mi ez raşta yani be acep menda yani ke tura yuna çivaritat Çi yo müddet üniversite Artuklu semedi Ki ma niye? Ek mak mazes viraş. Yani standartize no ne diyorsa Sirdari ma niye? Tekrar şuma nyon millet kür, şuma millet mara şar mara baş. Tabii niye yani hande standart nizde nizde ses so puncas ma pya pya çi kısmek nizde ses so puncas heb yani kitap çap bu yani göre xebat vate göre standartizasyon kerdiş vate yani belki puncas vist heb roman çap bi belki çoras puncas heb kitabı hikayen çap bi belki sehab kitabı şiiran çap bu yani göre na xebat vate no standartizasyon vate yani yo biblioteko yo xebata yani baş ha werte da ez yuna yuna çivana tamam kana waqtgo Türkiye ziwanê Kurdî yani Kurmancî û Zazakî sê derse vîjnayîş veçinayîş zibûn tay şarma ame qebul kerden verî jo kitabî mekteb çi amade kir yani üniversite Artukli amade kir. Hunza yani dise û des punca pê hükümat Artuklu ra girot day direkt nida Üniversite Çolig şar o qedevun de nida Üniversite Çolig yani ma vaj wezirtiyê karê perwerdeyê xo yo komisyon amade kerd. No komisyon kitaban amade keno. Serekî no komisyon yani ê ku vanî Zazay Zazaki Kurdi niya inan ra yewo. Yani vate de tu alaqayı çine vate de. Yani roja verin ra zi vate de qet alaqayı çine bi ama bi xo mi ra va yo merdu ku Zazaki sero Kurdki sero xebat ken yani biye xebatê vate nişkeno gamberz. Yani gereka xebatê vate gruba vate vino. Yani şima ama qet nivinin. Yani şima qet xebatê gruba vate şima qet nidiya yani. Qet şima nivinin. Şima çim girot yani no estura yani yo raşt niyo. Keke sanki itiya ma yo ifade tabii çünkü ma ez takip kerd ma ez Nono kusur jomani sanki itiya ma zesto yo ifade don vate. Ha persi me esta persi me esta persi me esta. Na sero persi me esta rexne me esta. Na esta persi me esta. Yani şima vate xebatê vate sini binin şima xebatê vate galet binin şima xebatê vate ra qey istifade nikin yani şima sini binin xebatê vate. Bele zaf teşekkür. Ma hatta tamam. Eyno ko semed zuwan Kirkiya xebat kerd hatta 20 sero 30 sero. Eyno ko gon xoto. Eyno ko pe şer, eyno ko pe niştişe, eyno ko pe pirtuka, eyno ko pe kovara. Eyno ko xebat xo hatta er kerd ma minnettarine. Tabi ma ey viryanonuk e xebat kerd ma he gome eyn erzin. Yani ma yo gome xo ser xo nevici. Kom er yo gom berse ma haqiq yo xebata viryanet yo gom erziya e goma bin nare ew şaro binyen ek qij binyen ey e gom gen binena ver ser bin. Yani te yo gom erzin e gom bin nare qij te erzin ba tu tuer te e yone gom erzin ke binez ma kada bunye dünya ra ek mavaja tena ma est ma vun maz est nare eya bana yo diktatörü aslında ma etiya mesela kovari veta grubi vati ma hürmet ma jirast ma vun yani on bazun khasek yo xebat kerda hatta etiya arda hep beniz yani xebat yapın dar hakkı yo perskirege ma vatid çina çünkü one vatidiz yo çıkada baş yo ideolojik yo biyiş ma hesti yizik zazon kırd vene ma en kadar yo vaş misal şima sine maz konca şima zenne venen şest sero hot sero eyo ke even zaze kirdni tekoşina engir maz esta hamar az maydon اندر حق تمام شما کتاب نیست شما پرتک نیست فقط شما ایو که ایوان زازه کردنی اندر حق شما چیک نکرد yani شما تیو تماشاز نکوش شما تیو شرز نکوش شما برنینز نکرد مازه شست سرو ایو که ایوان مازازه ما کردنی اندر حق ما می پیاسر ما تکوشینه خو کرده ما مشاره خو کرد ما قاشینین چه ما دست بیارسم ما کرد و ما های keniz ما های هدف اینه اندر حق mesela mesela siyasi niye Persemi nüştüş yani püştemi nüştüş o gramer sero yani mesela siyasi yani niye gramer xebatê raş düştüş sera yani raş düştüş sero gramer sero imla sero şuma yani qet şura batte Bele raş düştüş sera az maçlar ise az zaman şarma herkes yok kadar onu sen. Çoligiz yona kadar nese. Süverekiz yona kadar kalken gımgıj mesela vartoyic yona kadar nesen ekşima yo xebata raşt standart. Tamam yani vate yok konsensus raştu. Hani az işten bakıdı. Gruba az işten bakıdı. Gruba vate ha tamam. Der standartize tamam şuma yo xebata weş kerda şuma xeftiye. Eke eke ma ke kovar birazen nyon şar xud ma yo perskirek venen marevon standartı hatta er nevraz ya zoin sare standartize nevraz deme şma şar manrase kadar yok perskirek izasa deme şma ziktena niştru şma nişta yani se ma misal şma nişi nyon millet nyon bajaruna kuçun ra şma nigere misal azovon ma hep pay gerin mesela çoligi dombaz ma selim baluken pay gerin. Yani kuçe kuçe ma pay gênên û şîn yên. Deme mesela têna xebatkerdiş û niştiş niya. Yo çî ti bid şar xo heskerdiş û bihesnayîş. En derheqê deme kêmasiyê şima zik zaf siyeda. Hani sobne gure ek niştiş sera redakte sera nus imla sera en gure miç bid yani gure qijik haliz bin. Ez zon Zazaki zaf fonetik yo zon. Ma yani ita tamam ma ita konkret yani tay rexne mi est. Nin bigen çimun vero belki şima belki bigir çiman vero. Nika ez yani helbette heme dünyada tay grup esti verba standartizasyon vejeni. Yani çi peki mıntıkay xud ısrar keni peki mıntıkay xud nüseni ni devlette devletani rojawan dizi Almanya, Amerika, İngiltere ina ini cayan dizi tay kovar tena göre feki yo mıntıka yo herem vejeni. Yani no mümkün o. Yani ki şuma vacı yo grup veco vaco ez göre feki çolik nüsena tena feki beri feki çolik yo kovar vejena normal o yani. Çend ser cua ver çewlik de bi nome Zaza Press, Zaza Gazete Zaza yo rojname veca yani xilek vakt veca çend embazan vetene inan zi göre feki çewlik yani nüştene çünkü rojname çolik de vecayne. Lakin tipe kam feki nüseni binüsüm yani ma esti no yani rehnemin o zaf tujo yani ma est qet imla u gramer çinya. Yani sini çinya. Mesela şuma yani vun çoligit. Peki yo da çoligit name ma imla u gramer ma hemme qavul niker. Yo deqa yo deqa. Keke yo deqa. Ez wazanum bername ra vîj mayte name ifade bide şuma. No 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 no. Ma name ite ifade bide şuma ezin bername qavul niker. Mazest yo keda zaf gerda, yo keda zaf gerda pe imkanon xuwa, pe imkanon xuwa. Ew lajek o kîştê şima gereka rexne kabul bike. Yo deqa, yo deqa, yo deqa, keke yo deqa, yo deqa. Yo deqa. Ma name ite ifade bide şima. Ponç tero. Gereka rexne kabul bike. Tamam. Yo tekoşin Tamam, yo deqa. Yo deqa. Ma ite name ifade şima ite ma'lum min şima nişkin ite ders bid ma kusur ma jimoni. Şima ma'lum min şima ite ame şima ite şima ite ders dön ma. Ma qış qıcık tabi ni kusur jimoni redakter şima şili bumisi biri ma hama kalbi kire. Herkes bere xoy o mast wen. Herkes bere xoy mast wen. Ek derhek mazesiz yu vate şima ez şima qayl ma kalbi kiri ma itiya ma şima kalbi. Fakat şima me itiya mazesiz ifadesi. Mane izin neden kusur majimoni. Mane izin neden kusur majimoni çünkü maz eza rehnu xu cevap İmla imla nokta virgül ma bu azese ma Dostoyevski dizvenin. Ma işkin Victor Hugo dizvene, ma işkin Edgar Allan Poe dizvene, ma işkin Pierre dizvene. Ek iti maksat ma geren yo virgül se ma işkin yani kusur mecmuni yani. Şima vaqt se şima iston vizi xaras şar vizi mazazi ma yani zaftay çiz seme şima yani ana mantık rayıcı. Yani ana düşmaniyeti tamam eyovun mazazi makirni düşmaniyeti mazesi desta. Vallahi şima vatezyon ke düşmaniyeti şima mazesi dünyada. Tamam. Ama ez şey vazdan çi kalbet çi ez vazdan ronayra çi pers yani ez ama nay vac yani hemme zıvanın dünyada imla u gramer esta yo zun zi bi imla gramer ma imla gramer hol zor ma piyerin mektep kademo ma hol zıvanan dünyada piyan düştüş ma cahil ni ma cahil ma cahil ni şima di kelime niş diye ma cahil ni kusur ma jimoni şehef ke ezana Yani ite ma cahil ez hol zor. Min baş ma cahil ama şehef ke ma est ez hol zor yani merak mekir. Ma est imla gramer çin yani ma est şima imla gramer çin ase biri maşere çoligi şima vate kalbi kiri şima vateji şima vateji biri çoligi maşere kalbi kiri mas kalkende kom kavul ben kom kavul ne ben biri maşere çolik biri maşere çolik va mesela vate yo çin ya yani eğer ez kıymet mi şima meta şima herhalde mazes herhalde mazes zaf paynolun şima herhalde mazes zaf paynolun şima. Yani düşmenetiye şimayê mazês devlet ra hîna xirabina. Devlet hê düşmenetiye mazêstir nikena. Ez düşmenetiyo şimayê mazêstir devlet hê düşmenetiye nikena. Şima şima diktatör eger ez qîmet nêd eger ez qîmet nêd xebatê şima şima gore sobne soçin tena ge vate bib tena ge şima bib ge çone to ço tibe menis. Qusirimiz jumen en qedar dünya çina. Ek demokrasi est ek man şar heskinse şar ma kutikiniz bile ma qîmet dunce. Her ena millet iz ma qîmet dunce. Ek ew her ko Zazaki Kırki zirreniz ma hiç qîmet dunce. Asê şima noynên tira. Ek ew kutik ko Zazaki lawen ma hiç qîmet dunce. Ma anqedem çünkü ma şar xura hes kin. Tamam. Ama sê şima değil. Tamam ma derg mekir. Ma derg mekir yani sê ma derg mekir ronayı. Na ez dixwazim bi Kürtî em ê diqedinim bi Kürtî tu li ser Kelhora agahdarî bidî me yani tu şûn tu li ser eşîra xwe û Kelhora piçekî agahdarî bidî me û hûn kengê hatine Bakur ji bo çi çima hatine Bakur bi kilmkî li ser wê agahdarî bidî me û em diqedinin. Kerem ke. Deng nayê? Lêborînê dixwazim min dengê xwe girtibû mikrofon. Nûke dengê min tê ne wisa? Erê erê deng nehat ji ber wê. Erê erê tê. Ronayı pelê. Berê Ronayı Ronayı kot herhalde. Yani inşallah Ronayı ciddi ez wazer şar xura tera Süleyman xu berşa û bername mayniş ke hîna ziyad vindire mafkerin Süleyman xu şavên şaviş mafkerin weşi xatir şima. Belê temaşakerdeyên êrceyê ma reyna em ê pênî yo bernameyê xwe bernameyê vîr û vate helbetekî ma hani qîmet meden xebatê koma maz est ma ê mêvan nikerdeni ma vendayna nidene ma îta de piya qise nikerdene ma firsand niden ci ku kar û xebatê xwe ser o qise bikirî. Tayê hetê raştnuştiş de hetê îmla û gramera tayê rexnê ma bî ma waştinîn münaqaşa bikir la tarîhola niwaşt herhalde münaqaşa bikir. Ez reyna şima heme temaşekavan rê zaf zaf spas kena. Heme embazanê ke bi komentaranê xwe paşta ma înan rê zî zaf zaf spas kena. Şewê şima bimirin weş heta bernameyo bîn.